Şaşma û got, Şaşma di vir de mana wê ino milet ecûbê xwe hilîna got ev çawa wisa çêbû yanî çawa Mesîh ev mirova ev mirovê cunahî ew cinna jê derxistin rizgar kir ew mirova û çawa yanî wisa kir Mesîh. Elalet şaşma ecûbê xwe hilînan û got. Milet çi got? Got li Îsraîlê tiştekî wiha qet nehatî dîtin. Yanî ku li Îsraîlê tiştî wisa me nedîtî bi vê awayî. Lê Firîsiyan got, Firîsiyan ew partiyak Yahûdî ye siyasî ye. Wan çi got? Ew bi destê mîrê cinan cinan derdixe. Got ew bi destê Emîr, bi zimanê erebî dibêjin emîr, bi zimanê almanî Herrscher, Fürst, yanî ew wekî em bên serekekî bilind e. Okey, yanî ew bi destê serekê şeytan e. Okey, îblîs, yanî bi destê wî wê cinana derdixe ji wê mirovna. Û ev tişta jî yanî gelek kes hene wisa dikin îro em dibînin yek nexweş dibe, yek rihê pîs têne, Mesîh tê mucîze bi wan re çêdike, pir tiştî xweş bi wan re çêdike lê ema ew mirovna tên dibêjin naa ev me derman daye û wisa bû wisa bû yanî hicetekê hicetekê tînin der ji bo Û nabêjin ev karê Xwedê ye. Yanî karê Xwedê înkar dikin. Û li vir jî Firîsiyan ew Cûh bîn, Yehûdî bîn, karê Mesîh înkar kirin. Ha wisa got, na ev bi destê şeytan, bi destê sereke şeytana vê şeytana derdixe ji vê mirovna. Got mîrê cinan, cinan derdixe. Got bi destê mîrên cinan, cinan derdixe. Yanî wedîtî çawa ye? Peyr û Mesîh ev însana, ev mirova rizgar kir û peyvek di jiyam wî de wî bi xwe bi destê xwe ew mirova rizgar kirin. Eger tu xewnê pîs dibînê yan jî rihê pîs tên şerê te dikin bê êvarê were bana Mesîh ke, bangî Mesîh ke, bê were min rizgar ke, bê were ciyaneke nû bi min de ban Xwedê ke, bê eger Mesîh Tu bi Mesîh kar dike bi mirova re bê ka bi Mesîh bi min re jî kar ke bê ez dixwazim riyê min bi te gînê ez bibînim ez nas kim ha wisa tê bike û tê riya Xudan nas ke çimkî Mesîh peyva Xwedê û Xwedê û peyva xwe ve yek in ji hev naqetin û Xudan bi peyva xwe bi me re kar dike. Fewere îro bifte li Xudan bes tobe dikim ser gunehêt xwe Û ez te qebûl dikim tu peyva xwe derbasî ciyana min bê. Peyva wî jî di hemû kitêba de Mesîh e, tenê Mesîh peyva Xudan e.